Heman çend peyvan ji serpêhatiyeke Kurdan û kultura wan jê re bibêje, yekser ew, Google, dîrok û kevnetoriya wê vedibêje. Google'a Kurdî. Kesayeta ku em behsa wê dikin folklornas û helbestvanê Kurd yê navdar Salihê Heydo ye. Melko digoz melko me xweş mîr digoz melko me Xweda şûrî bi coho me Xweda şûrî bi coho me. Salihê Heydo li çar aliyên welêt geriyaye û pêrgî gelek nivîskar û helbestvan û hunermendên navdar bûye, mînak, Celîlê Celîl, Ordîxanê Celîl, Eskerê Pûyîk, Tosinê Reşîd ev yên rûsan bûn. Şêrgo Bêkes, Hesen Silîvanî, Dektor Arif Çeto, Kejal Ahmed, Bilind Îbrahîm li Başûr, Mazhar Xaliqî û Tîrêj Ormiyê li Rojhilat, Seydayê Cigerxwîn, Seydayê Tîrêj, Apo Osman Sebrî, Seydayê Keleş, Seydayê Bêbuhar, Rêwî, Emerê Lalê, Ehmedê Şêx Salih li Rojava. Heydo di hevpeyvîneke xwe de ya bi rojnameya Bûyer Pressê re behsa rola folklora kurdî di jiyana kurdan de dike û dibêje, Xweşiyên me û rişiyên me hemû di folklorê me de têne xuyakirin û heger winda bibin em namînin. Em dixwazin ji we re dîrokeke a dankutê şirove bikin ku bûyer û şerekî giran tê de boriyê berî 70-80 sal. Salihê Heydo di sala 1957 an de li gundê Hisê Oso yê ser bi navçeya Amûdê ve hatiye dinê. Di sala 1968 an de Salihê Heydo yekemîn helbest nivîsî û di sala 1976 an de yekemîn helbesta wî di kovara Gulistan de hate weşandin. Berhemên helbestvanê navdar Salihê Heydoyên çapkirî wên li ber dest ev in. Dîwana Kêferat, 1985, Serpêhatiya Perîşan û Memê Şivan 1985, Destana Helbestî, Birîna Kûr 1988, Serpêhatiya Tûmazê Kildanî û Axayê Şêrwanî 1996, Evîna Welêt 1998 û grûpek ji çîrok û pêkenînên gelerî. Salihê Heydo 2000 stran ji kevnetorê Kurdî bi şîroveya wan ve dîrok, aheng, herêm berhev kirine. Her wiha 4000 pendên Kurdî, 500 çîrokên folklorî, 300 mamik, 100 stranên zarokan û 100 zûbêjên Kurdî. Helbestên Salihê Heydo ji aliyê hunermendên mîna Adilê Hiznî, Seîd Gabarî, Welat, Bengîn, Selah Osê û gelek ji komên Kurdî ve bûne stran û bi awaz kirine. Ji hêla Enstîtoya Kultura Kurdî li Silêmaniyê 10 pertûkên helbestvanê Kurd Salihê Heydo çap bûne. Salihê Heydo niha li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê dijî û mamosteyê Zanîngeha Rojava ye û di warê kultur û folklora Kurdî de bernameyên taybet di radyoya Bûyer FM de û di kanala Rojava TV de pêşkêş kirine.